بلیت مشوان هجا اف بابتا کود روجوا ترکیه ده هر وها ترکیه دست نشان دکه کم دخوازه پروسسه که گلک نیزک لگل یکیتی اوروپا بده دست پیکرن دی سری و ببه هر وها پیوندیا ترکیه لگل یکیتی اوروپا او جه راستیا کرد مجارا کرد پیگاها کرد وان پیوندیان ده چیه bayram Bozyal cigeri seroke gişteye Partiya Sosyalista Kurdistan'ı ijdiyar bekre lgel mine dem başkeki bayram kek bayram nuhalu Türkiye'te axaftin dem başkeki Cemal Serokomar Erdoğan herwaha vezir eder ve Çavuşoğlu dest nişand kekum de çaksazi reformin mazanlı Türkiye rubidin lete biramın د جوینه که روشنموانی نبینا چاوشوغلو آن لین ده وزیرا در و یا سویده ده چاوشوغلو جه لین ده را گوت کو آزادیه گو لترکیه هنه لسویده نینن باشه گر اوقاس آزادی لترکیه هبون او رفورم جبوی چه لترکیه ده ورن دست بکرن؟ بله li Türkiye ev 6-7 sale reform hatine jibîr kirin. Yekîtiya Ewropa ji rojeva Türkiye derketiye. Türkiye bi tevahî teslîmê siyaseta li ser şer û nîjadperestiyê bûye. Ev çend sale ku Türkiye hebûna xwe li ser dijeyetiya Kurdan dimeşîne hem li ondur û hem jî siyaseta xwe ya derve. Ev jî bû sebeb ku Türkiye di nava xwe da راست هر واریدا ختم بیه هم مثلا آبوری هم مثلا سیاسی هم مثلا عدالت دا و هر وحال درویجی هاتیه دور پیش کرن و ایرو قاسا دولت والای جالی پراوت سرمایه جدر و نه ترکیه نوا تنگاسی دایه جبوه که حکومت AK Parti و koalisyona de serokati Erdoğan dixwazin bênek vedin bênek bigirin esasen ji bo wî hewl didin ku car jî mesajên nerm bişeynin yekîtî Ewropayê û car jî bikarbin navbêna xwe germ bikin û eger mümkün be îklimekê nû çê bibe ji ber ku hûn zanin piştê vê siyaseta em bêjin teng û em bêjin ne demokratik dengê AKP jî roj bi roj kêm dibin. Heta hem dengê AKP, dengê MHP jî têda binê sedî çiliyê û xuyayê ku niha hilbijartinek çê bibe ev hikûmet hûn datike. Ji bo vê yekê ji bo ku wek min got hem ondur da bikarbin belkî dengê Kurdan bigirin hem derveda bikarbin sermaye Ewropa wergirin û bikarbin peywendiyê xwe car jî hem Ewropayê re hem Amerîkayê re nû bikin. Ev hewldan ji bo wî ye belkî hatina Biden jî divê pêvajoyê da rolekî wî heye ji ber ku temamê dunyayê dixwaze xwe li gor dema serdema Biden xwe nû ve saz bike û ev jî rolekê yani pêwendî Ewropayê da tesîra Biden jî bi min heye bi qenata min heye yani Türkiye bi giştî dixwaze car jî pêwendiyê xwe Ewropayê û Amerîkayê re baş bike lê nikarin pir pêş da biçin ji ber ku ev naveroka hikûmetê ev em bêjin nasnama koalisyona li ser hukm pir jî îmkan nade ku hikûmet pir pêş da biçe reformên li gor hewcêdariyê civatê cîb bike. Kek bayram her di çerçeva gota anî zimanda dixwazim bipirsim. Di rastiyê de bi rastî Tirkiye dixwaze reformên rastaqîne bike yan jî dîse hin reformên kozmetîk bike nîşanî Ewropa û Amerîka bike van ême em dest bi reforman dikin û di rastiyê de dixwaze alîkariyên aborî ji Ewropa werbigire. Di çawa dinirxîne? Belê wek min got hikûmeta nûha ji ber van kiryarê xwe yên çend salên dawîn ji ber çand û siyaseta xwe ya ku ev çend sale dimeşînin nikarin reformên radikal gavên erênî gavên Kur bavêjin hem mesela Kurda hem mesela demokrasiyê da ji ber ku xwe girê dane civatê ji herî kirine milletê bi nirxê nîjadperestiyê û şivenîstiyê û dagirkeriyê ji herî kirine heşê wan şûştinê paqij kirine ji bo vê yekê û şîrîgatiya MHP ji bo AKP astengekê mezin e ji bo
gavên nû avêtin. Yani mümkün nene ku ev hükümet divan şart û mercan da û bi vê terkîba koalîsyona heyî bikar be gavên di warê demokrasiyê da û mesela Kurda babêje lê wek min got hükümet di vê meselê da durust nine, samîmî nine. Roja ku Birêz Erdogan behsa reformên hukukî û aboriyê kir, roja dinê ew biryara ku ahîmê Mahkemeya Mafê Mironan ya Avrupayê bo Selahattin Demirtaş bo serbestkirina wî biryar da, roja dinê xwe bi xwe înkar kirin, gotin ku biryara Mahkema Avrupayê me girê nade, em axwe dikin. Halbuki em dizanin ku peywendiyê Tirkiye û Konseya Avrupayê, peywendiyê Tirkiye û ahîmê yek perçê hukûka Tirkiye ya navxweyî bi gotinekê din Tirkiye êdî hukûka xwe jî cîbicî nake. Ez dixwazim tiştê jî bêjim bi vê wesîlê, di vê 4 salê dawî da Tirkiye dewlet têk çû, dezgên dewletên hatin tunekirin. Nuha dezgeha herî mezin parlamento mana xwe nemaye. Nuha em bêjin mahkeme darizandin tu fonksiyonekê wî nemaye. Çapemenî tu fonksiyonekê wî nemaye. Her tişt devê Erdogan mêzetke û li pey wî jî li helwesta Bahçelî mêzetke. Ji ber vê yekê jî wek min got Tirkiye rewşekê pir xirab daye. Telafîkirina vê sîstemê, telafîkirina vê siyaseta 4-5 salê hêsa nine wê wext bigire. Lê car jî wek min got hikûmet di nava tengesiyê de ye û wek taktîk dixwaze bêhnek bistîne, dixwaze rayê Kurdan berê wan bikişîne xwe eger mümkün be û eger mümkün be alîkarî ji Ewropayê bistîne. Tiştekê din jî dixwazim bêjim hûn zanin çendek berê navbera Tirkiye û Yunanistan û Qibrîsê de gerek alozî çêbû ku hat nêzîkê şer. Lê piştê ku Ewropayê û Amerîkayê helwestekê tund û zelal destnîşan kirin, Tirkiye paş da gavavêt. Em dizanin ku Yunanistan endamê Yekîtiya Ewropayê û Qibris jî her wiha hema bêjin ew jî aktorekê mihîm e yê rojava. Ji bo vê yekê ew hûn dizanin Tirkiye divê di aynı wextê da peywendiyê xwe û Yunanistanê jî nerm bike. Lê car zî dibêjim vana heta derêkin ji wana encamê wisa konkret divê meriv hêvîneke. Kekê Beyram ez babetekî din niha em gerem werne seha me kek Beyram seha mijara rastiya Kurd, mijara pêgeha Kurd li Bakurê Kurdistanê Tirkiye sekna aliya niha li Tirkiye bi milyonan yani derdora 30 milyon Kurd ê ku mafên xebatekî sivîl demokratîk jî pêşewana tê girtin ku her dem li Tirkiye li ser wekî gotin tê gotin li ser kaxezê tê gotin mafê Kurdan heye dîtina xwe di çerçeveya sivîl demokratîk de bînin ziman. Lê Partiya Sosyalîsta Kurdistanê di nav de, Partiya Azadiya Kurdistanê di nav de, Partiya Demokrata Kurdistanê di nav de, Partiya Komünîsta Kurdistanê di nav de, bez ji bo ku navê Kurdistan li sere rastî aloziyên gelekî mezin di xebata xwe de hatine kirin. Li aliyê din niha Partiya İnsan û Azadiyê, hin partiyên dinên Kurdî, Partiya Demokrata Kurdistan Bakur, ê got dixwazin di qada legal de xebata xwe siyasî birêve bibin, daxwaznameya wan nayê wergirtin. Gava ku rewşa perwerdeyiya Kurdî tê ziman, yek mamoste ji bo tevayiya Tirkiye û Bakurê Kurdistan tê dest nîşan kirin. Ger tu van fakteyan, van datayan bigirê desta, kek Beyram nêzîkahiya beramberî Kurd çima ew xas tund li Tirkiye? Dê çawa demokrasiyê li Tirkiye pêk were bi vê nêzîkahiyê? Belê hûn rast dibêjin esasen pirsa Kurd pirsekê bingehîne ku fırsat nade li Tirkiye demokrasî ava bibe. Ji ber ku pirsa Kurd siyaseta Tirkiye milîtarîze dike, siyaseta Tirkiye berbe nîcatperestiyê ve dibe, berbe dagirkeriyê ve dibe. Yani heta mesela Kurd li Tirkiye safî nebe, Türkiye ji hükmê milîtarîzmê, hükmê şivenîzmê, hükmê netewperweriyê xilas nabe. Rastî jî wisa ye îro sîstema heyî em bêjin bandora xwe ya herî xirab
مثلا کردان نشان داده وک و بحث کردن اگر شش ماه پاش مراجعات بکران جبو آواکرنا پارتی سوسیالیست کردستان احتمال بون کو امن کاربون ناوی خو ور بگرن یعنی او مراجعات ما قبول ببه طایبتی 4-5 سال داوی وک مگوت دولت دزگی خو هیجی تنه حساب کریه یعنی سیستم خو بکار ناینه حقوق خو بکار ناینه هم مثلا کرده هم جی مثلا دموکراسی دا و هر تشت وک مگوت به کیفیت میشه یعنی محکمه آنایسا محکمه سیاست ترکیه بریارده ده محکمه گوداری ناکن محکمه اروپای بریارده ده گوداری ناکن دستور واندا تشت زلال هنه جبو آواکرنا پارتی اوی جیب جی ناکن یعنی ترکیه جارزی دبیجم ev belki 45 سال داوی دا جاره اوله کو افقاسا دجبریا کردکا و ev جی امزانن کو فکر MHP بخویه ev سیستما سروکاتیا کو هات ترکیه به فکر bahçeli hat روجوی و به پشکریا MHP هات روجوی و نو هاجی ev حکومت به پشکریا ارگانقونیان و MHP دمشه یعنی ev جارزی چند جارا مگوتیه دوباره کم اردوغان وقت سمبوله که میدانه ایکو و دولت ریو دبن اساسا دشمنی کردانن اساسا نجات پرست ترکیه نه و جوانجی ممکنه نه کو رفرم چه ببن گوهارتن چه ببن لی وقت مگوت وقت تاکتیک وقت بین ودان جبو کو و تنگاسی درباس بکن تخوازن بحث رفرم ممکن ترکیه دا به چاره سریع پرسا کرد مثلا دموکراسی دا گاوین راستقین نکارن ورن آویتن تنه مثلا کرد و مثلا دموکراسی دکاره به پارالل ورن روجوی و پارالل ورن صافی کرن جبوه یکی جی وک مگود ام هبیا متونه کو ترکیه دوی مسئله دا گاوین نو باوجه ده اوسا جی نامشه ترکیه ختمیه ام حودان جی نشانه ختمادر حکومت نه که بیرم نرخاندنک دی چرچویا چه یعنی نزیکاهیا پرسا کرده هی دیتینک هیتی گوتن کم Türkiye'de her varanda digari gav paşva ve jinerm bunu nişan beden ya ku nahaji veki ku tekerem kiri de Rewşa Yunanistan'da de Rewşa Legerina Gazeli Derya Navaras'ta de Rewşa Kıbrıs'ta diyar be de Rewşa Libya'da paş veki şanek ya go hatiye diyar kırnaya le İdlib'li Suriye'ye go paş veki şanek ya le de Persa Kürt'te Türkiye nermbuni nişana de jiberku jbo xwebeki matersiye dibine. Ti çava da nirxine ke bayram. Beli ev vek bigot ev çend sale ku ektibejin çe dibejin min ana jibir kir çe sorunu dibejin gelecek sorunu dibejin yani pırsa Kürt boy xoya pırsa xatar dibinin pırsa dahatwa xwe dibinin û siyaseta xwe emî li ser wî dîzayn kirine lê qenaeta me nêrîna me ew e ku esasen çareserkirina pırsa Kurd ji bo Tirkiye pırsa dahatûyê ye pırsa manû nemana Tirkiyeyê ji ber ku Tirkiye bê mesela Kurd nikarê mesela aboriyê de pêş de here nikarê mesela demokrasiyê pêş de here nikarê dunyaya medenî ra pêwendî deyne yani ev esasen pirsgirêka nû halî pêşiya Tirkiye ev e û qenaeta min ev pirsgirêk jî wê îxtîdarê bibe wê bixe wê biguhîrîne piştê wî çi dibe ew tiştekê dinane ya ez dixwazim ev ya carek dubare bikim emrê vê hikûmetê nemaye ew kevî tev xitimîne em bêjin boriyê bêvedanê xitimîne êdî nikare bimeşe hem aborî hem siyasî hem aliyê denga ve yani şert û mercê dunyayê wê guhartinê li ser Tirkiye ferz bike lê bi qenaeta min ev guhartin wê destê AKP nebe Keke bayram dixwazim werim pirsa xwe dawî ger tu bi awayekî Kurd bersivame bide keke bayram pirsa dawî dixwazim işte bikim niha dîtinek heye di asta navneteweyî de jî ku rola Kurd li heremê rolekî serekeye cîhan divê bi Kurdan re peywendiyeke yeksan durist bike an got cîhan gehiştiya bîr û baweriyekî got statûkoya ku heyî li rojhilata navîn divê ber bi guherînekê ve biçe Kurd mafên xwe wekî yeksanî li gel neteweyên din welatên din jî werbigirin lê siyaseta Tirkiye
کو برێڤێ dibe îro astengek li pêşiya guherandina vê statûkoyê ye. Dîtina te çiyekekê Bayram? Belê, Kurtî ez bêjim nuha rastî ev e. Li Sûriyê bê Kurd dewletekî nû ava nabe. Ji bo wî yanî ji bo ku dunya Kurda hes dikinin e, ji bo ku menfaetê wan û Kurdan bi hevra ye û paralel e li ser Kurdan hesab û hîsaban dikin. Îro li Iraqê eger tu Kurdan derxî tu aktorê ku dunya bikaribe bi wan re tefaq bikenîne. Ji bo wê yekê ku dunya hes bike jî yan hes neke jî mecbûrin bi Kurdan ra rêve biçin tifaqeke bimeşînin. Eger îro nebe jî sibê ji bo Îranê jî wisa ye, lê bo Tirkiye jî wisa ye. Yani mesela Kurd Tirkiye'de 30 milyon Kurd bêmav be, li wir îstikrar çê nabe, li wir demokrasî çê nabe, li wir em bêjin selametî çê nabe. Ji bo vê yekê yani dünya dibîne ku bê Kurd rojhelata navîn îstikrar aramî çê nabe, ev aramî îstikrar bo menfaeta Ewropayê û dunyayê ye jî ji bo vê yekê dunya bi Kurdan re didestîne û li ser Kurdan hesab dike. Ne ku çav û rûyê Kurdan hes dikin, ev nêrînekê rast e bê Kurdan rojhelata navîn dahatû tune ye, demokrasî jî tune ye, aşîtî jî tune ye. Spas bo te Bayram Bozyel cigirê serokê giştî Partiya Sosyalîst a Kurdistanê goş Diyarbekirê tu meyvanê me. Ez jî spas